Li kolana navçeya Midyadê de hunerendestan ber vî hûnda bûyînê ve diçe. Telkarî karekê desta a Midyadê ye. Lê vêga di rewşekê xetereyê de ye. Beriya mîladê 3000 salan li xaka Mezopotamyayê ev hunerder dikeve holê. Hunerekê zîv e. Bajorokê Midyadê jî bi hunerê zîv ên bi navê telkarî li Herêma Bakurê gelek bi navdar bû. Li gor keçikên navçeyê karê telkarî gelek bi zehmet e. Lewra têlên zîv yek bi yek li ser taxtikan bi destan tê çêkirin. Lê ev kar vêga ber vî hûnda bûyînê ve diçe. Ev jî telkarî Midyata özgî ye. Hani li vê derê çêdikin. Berî nihakê Süryaniya çêdikir, nihakê Mulatê vê derê jî çêdike, Müslüman jî çêdike ama ji Süryaniyaya geleneka wê nake. Gelenekten geleneğe diçe. Özellikle vê nake ku spî bimêne zamanla matlaşmıştı ve vanake her deverî nabînin. Ancak hani gorne Midyadê ya da Mardinê. Hunerê telkarî berî niha Sûryan li Mêrdîn û Midyadê çêkirine. Vêga jî keçik û kurikên navçeya Midyadê hewl didin ku çê bikin. Lê ji ber zehmetiya wî ji fêrbûnê zêdetir firotuna wî dikin. Buhabûna telkariya zîv li gor zîvên din giran e. Bêtir turîstên biyanî eleqeyekê nîşan didin. Lê ev jî têrê nake. Gümüş eritmiş dikin. Tixine tel halî îde tığ. Haya xêrkavê nake hani de şekil didin nake. Öğrenci jî çêdikin vê derê. Li gor zîvfiroşan kêmbûna firotina telkariyê mesrafa wî dernaxe. Ji ber wê jî hostên telkariyê jî kêmbûne tenê li Midyadê 5 hoste mane.